Ez banga xwe dihildima cemîê Kurda. Tev destê xwe bigirine destê hevdû de, bamberê vî dijminî bisekinin. Ev dijminê qirêj, bêmrês. Em naletê li we tênin. Ku Kurd hemû bibine yek, qeweta xwe bigirine yek, ne ew karine Kurd e û ne kes karê Kurd e. Ne ew pişta hevdû bigirin, kes pişta wan nagirê. Miletê me bi rastî di vê qonaxa ha de bi haceta yekrêzîka rastî ya, bi haceta ku li hevdû vegerin bê şert û merc, lê ino ev qonaxa ha qonaxa yekîtiyê ye, qonaxa parastina heremê kurdî ya bi rengekî rast. Bi rastî em tiştekî dixwazin bangekê ji miletê xwe dikin, bangekê ji şervanê xwe dikin, bangekê ji pêşmergê xwe dikin ku îro bê şert û merc li hevdû vegerin ji bo berevaniyê di ber heremê kurdî de bikin. Xuya yanî destê nîzamê jî nerîna miletê de heye, dixwaze kurda derxê ji derve, tewazinekê bêxê mintîqê de. Ji wî ev komê çete jî bi rastî dijî miletê me ne. Lê meyzên niha ji Kerkûkê bigire heta Kobanî vî qasî ve destdirêjiya yani di heqê miletê me de dikin. Ji me tê xwestin niha vê merhela ev merhela nazik û hesas bi rastî yekrêziya miletê me divê. Bi taybetî her du mesela Encûmena Me Niştimanî Kurdî û hevalê TEV-DEM'ê bi rastî Divê ew jî li xwe vegerin yanî zanibin ino ew jî bi tena xwe nigarin berevanî li ber menatiqê kurdî de, li ber herêmê kurdî de bikin. Ji me hemû ga tê xwestin em yekrêziyê biparêzin. Şervanê ku îro ser erdê kar dikin û berevaniyê di ber menatiqê kurdî de dikin. Ez ban li wa dikim û ban li wa pêşmergeyê Rojava dikim ku karibin destê xwe bixin destê hevdu de û odeke operasyona çê bikin bê merc karibin li hevdu bikin. Û me ji devê va tundrewa karibin xilas bikin. Şuxlê neqebûlkirina vî miletî ye. Ji qîbelê AKP'ê ve, ji qîbelê dewleta Tirkî ve. Wextê gava ku qebûl kiribana berî niha ji wexa ehdê Tirko ve got dibê li Efrîqya tiştekî Kurda çêbibê ez qebûl nakim. Ev ji çi nixwasim di ber di ber hidûdê wê re şuxlê 500, 400, 500 kîlometr pêş evî wa çêdibê û lev dikevê.